Di çand û dîroka Kurdan de cihekî gelekî girîng digire û her ku diçe çêkirina tenûrê jî kêm dibe. Lê li gundê Palûkeya girêdayê bajarê Amedê hêj jî ev çand tê parastin. Bi taybetî 160 jinên gund tenûr çêdikin û debara xwe jî pê dikin. Li ber deriyê her gundiyekî em rastî tenûrê tên. Ji bernameyê Karên Zor dem baş temaşevanên hêja di vê bernama xwe de em li gundê Palûkeya girêdayê Amedê ne. Îro em karekî cuda tên ser ekranên wê. Bi rastî jî li vî gundê kesên ku li vê derê dijîn piranî jin 160 debara xwe bi tenûrê dikin. Em ê jî îro bi karê tenûrê bên ser ekranên wê lê wek hemû bernama xwe me serî de çi kir amadekariya xwe kir û dest bernama xwe kir. Piştî ku me amadekariya xwe kir vê carê jî em berê xwe didin nav kolanê. Em di kolanekê tijî tenûr û teng de dixebitin. Di vî kolanê de him tenûrê kevin ku berê hatine çêkirin hene, him jî yê ku nû hatine çêkirin û li ber tavê li benda ziwabûnê ne hene. Belê niha me got em îro bi karê çêkirina tenûrê li pêşberî we ne. Niha destpêkê de em çi dikin? Hûn dibînin alîkî li vê derê xwelî heye, av heye. Li vê derê ev xwelî dibe herî. Ev herî tê vî aliyê, vî aliyê jî hûn dibînin hinek kame berî ser daye. Vêga em ê piya bikevin navê û em ê levdû bixin ne wisa? Çawa ku me ciyok te bikim? Bi niga. Na temaşevanê ne je bi niga ez dikevim navê û bi nigê xwe pê lê dikim heya ku heriyê me hinekî baş bê strandin. Belê hûn dîn bi rastî hinekî Cara yekem ez tiştek wisa dikim hinekî ji min re ecêb tê. Tu zû daye wisa dikî? Çend sal e? Zû daye ne wisa? Kesên ku li vir dijîn, li vê gundê dijîn bi rastî piranî jî jin li vê derê vî karê dikin. Yanî dema ku hinekî mezin dibin mecbûr in vî karê bielimin ji ber ku malbatên wan bi vî karê debara xwe dikin. Bi piya em dikevin nav herî û pêl lê dikin. Ji ber ku ka û mû di nav herî de baştir li hev bikeve em bi piya lê dikin. Heta ku ka û mû di nav de winda bibe em bi piya herî diperçiqînin. Ev beşa win dibînin qet hêsan nîne û ew kevirên di nav heriyê de jî diçikin piyê mirov. Pey temaşevanên nêja em li gundê Palûkeya girêdayê Amedê ne. Îro em bi karê çêkirina tenûrê li pêşberî we ne. Niha hêdî hêdî em haziriya xwe dikin bi dayê Hatîce re. Em ê navî deynin ku derê? Ez ê adeynim fira. Em dest pê dikin niha ne wisa? Erê erê. Tamam em niha dest pê dikin. Me tekerê xwe danî cî em ê li vê derê çêkin ji ber wî ciyekî me amade kiriye. Heriyê xwe jî em ê vêga bînin. Dayê di nav heriyê de çi heye? Mû heye. Belê. Mû heye, ka heye. Belê. Ji xeynî wî? Ji xeynî wî ew xwê heye. Xwê heye. Ez bikişînim. Bise bira li vir be. Bira li vir be. Siz kayê bînin. Çi tînin? Ka ka. Ka. Evet. Na, vay, mobile. Ka kamel kuye. Ka bidem ez barkim tu ew neke. Li ku derê ka? Sa kamil kuye. Ev ya mûyê çi ye? Mûyê bizina ye. Mûyê bizina. Belê namazim. Ev ya mûyê bizina ye. Wê ka jî bikeve nav heriyê. Ka mû xwey jî dikeve? Xwey jî dikeve. Xwey jî dikeve. Çima ew qet tişt dikeve? Vana giş malzemeyê wî nekeve. Bi hev nagire. Hev nagire yek û tendûr dişkên du du. Ji ber wê ev malzeme gelek dikevin navê. Ka bi destê min. Bisekin tabiya were. Tamam. Navê me Hatice ye û ez li vê derê bûme bûk. Ez em zû li vir in. Û vay şanzdeh sal min dest bi viya kiriye bi vî sinetî. Û em ji xwe pê zarokê xwedî dikin, ji karê xelkê çêtir e. Em ji xwe difiroşin, em pê mesrefa mala xwe jî dikin, em pê serê suxrê xwe jî dikin. Zarokê me jî lazim be em didin wan. Ê ser me serê vay sê heft qîzê xwe min daye ez wan pê cihêza jî distînim. Dilê wan her çi ez didim wan, cila ji xwe distînin. Ev yano de çavê me ne destê zilama yê. Bîrika me jî weka zilama tije yê. Niha em çi dikin? Tu dikarî ji me re hem bêjî hem jî ew bikî? Ez ê ana vay heriya xwe bistirêm, ez ê bieciqînim mûk û kayê nav xînim û em ê binê tendûra xwe deynin. Baş em îş dikin ev. Ez çawa bikim ji min re jî bêje? Bise bise. Pêşî awa rayl û bavê bira. He. Çi qasî em radikin? Bes. Na bes e. Bes e bes. Ev ya heriyê ne wisa? Ya herî. Çawa distirê de? Distirê. Weke hevîr. Weke hevîr e. Hûn dibînin temaşevanên nêja niha. Bes. Em wek bes. Wek hevîr distirên. Em binî wî em mû zêde nav dixîne em dê ji bo xatirê bira têkev ereba neşkê. Ji bo xatirê. Ev ya ji bo ku neşkê. Ez ji bo neşkê. Mû. Mûyê çi ye? Mûyê bizinayê. Mûyê bizinayê. Piştî ku heriyê tenûra me amade bû, em dest pê dikin. Di serî de em binê tenûra xwe datînin. Em bi miyê bizinê, bi ka û bi xwey heriya xwe distirên. Heya ku herî baş li hev nekeve, sirandina me didome. Ez jî hewl didim ku bisirim, lê dayê pir min naecibîne. Ev ya binê tendûra me ye ne wisa? Ev ya binê tendûra me ye. Em çawa dikin na? Sekine. Pêva pêva bikin. Kayış çekin. Li gor tekerê tu çê dikî? Tekel nibim era qeysa çawan. Ê ku yekî pir mezin dixwazin tu çawa çê dikî? Tekel tekel kîmey mezin heye. He. Em derin tînin em çê dikin. Ser meselê a min viya mezin danîm çû tekel aniye. Belê. Min viya ayrî ji xelkê re çêkiriye. Erê. Çawa bixwazin tu wisa çêdikî ne wisa? Ê wextî normal ji te re bibêjim milet wer ji dera bibe hema em çêdikim ew çêdikin. Êca wextî ê zel bixwazin. Erê. Em mezin çêdikin em zêde serê em zêde serê xwe vêr dêşînin. Wisa pê ve deynim? Şil dikim destê xwe tişt nabe ne wisa? Ne tişt nabe. Ji bo binê tenûrê em teker datînin û heriyê xwe jî bi desta dirêj dikin û bi dora tekerê ve datînin. Ev beş beşa yekem e û gelekî girîng e. Ger ku baş çê nebe dibe ku bişkê jî. Û heya beşa yekem bi dawî bibe em berdewam dikin. Ev kêleka ku maye me deynin ne wisa? Çer bikin em dê xwezî me xwe ne eliman da em elimîn em jî nika dev jê berdin. Ne wisa? Ê me îsal son. Tu salek din çê nakî? Na me qîzkê dayî qîzik kana nîşanlê ye. Tu jê re cihêz çê dikî. Belê niha we dît hûn dibînin binê ewka xwe tenûra xwe me danî. Wa hêdî hêdî binê wî xelas dibe. Piştî binê wî çend qat e? Em ê çend qat çêkin? Heft qat. Heft qat. Em ê heft qat wisa wek ku me niha çêkir. Heriyê xwe gulover kir em ê heft qat wisa çêkin û wê tenûra me xilas bibe. Zor e ne wisa dayê? Çawa ne zor e? Heta êvarê em bi heriyer ora şimîş dibi tişkî wek heriyê giran ne xweş heye. Teker nexin navê. Bise bise bise. Bise dernex bise tinikan derx. Gelek xiran hebe ne wisa? Ez derxim belkî xirakim. Tamam te fehm kir? Tu alîkî jê derdixî alîkî jî fire dikî hinekî ne wisa? Awa bû tendur. Yay gul guloverî tê. Guloverî bikim. He. Wisa dayê. Evet. Sakın. Belê hûn dibînin alîkî jî bi destê xwe binê tenûra xwe hilû dikim ji ber ku ev herî hilû nebe tenûra me çênabe û binê wî jî pir girîng e. Binê wan gere qalind be ne qalind be ne qalind be tendûr nabe ne wisa xirab. Dikeve ereba digere der dera. Çima zilam li vî gundê tenûr çênakin? Ka zilamê çawa çêk? Zilam xwe nadine ne? Zilam îşê zilam ayrî yê pîrek ayrî. Ama rastî jî karekî giran e. Karekî giran e. Em serê sibê saet şeşa di radibem dikevnê yê. Em duê serê sibê hênkahiyê meşhur qorê xwe lêxinê. Em dawiyê tê îşê xwe yên dur dikin. Tu hem bilind dikî ne wisa alîkî jî? Mêzetin ha. Ez bilind nakim. Ez bilind jî dikim. Bi rastî hînbûnekê baş hewce ye ji bo çêkirina vî karê lê ez jî hewl didim ku çêkim. Wekî hûn dibînin di beşa yekem de em him bilind dikin him jî herî rast dikin. Di dema rastkirinê de ava me jî li ber destê me ye û em bi avê destê xwe şil dikin û şekil didin heriyê xwe. Piştî ku heriyê me amade bû vê carê jî hin tiştene ku em bavêjin nav wî herî û tenûr bi hevdû ve bê girtin. Çi bûn ew em hinekî basa wan bikin. Me ka berî nav da, mû berî nav da ji ber ku ew herî dema ku bibe tenûr bi hevdû ve were girtin. Me bi kayê sitra wek ku em ervan hevîr bistrên Me wisa sitra û yek yek kor çêkir û korê xwe bi hev diva danî. Bê niha me binê tenûra xwe danî wê jî dibe hev dûra niha jî em ê nêvî tenûra xwe çêkin. Alîkê em li bendê man ku ziwa bibe. Kor kor em wisa dertên jor ev jî beşa me ya duyem e. Dayê tu niha çi dikî? Ez ana heriya xwe zêvestirê û viya xwe ra pêncayê ez îja a bi ser dibim xwe ra şeşa. Belê. Îjar ew ê ez îja bikişînim ew yar ber dev dibi devê wê. Devê wî jî em deynî serî ji xwe bi dawî dibe. Daha dawî tê diqedî şê wê diqede. Belê em çêkin. Em ê hêdî hêdî ji xwe bi dawî jî bikin. Belê bi rastî jî yanî karekî têra xwe giran e. Em li ber tavê dixebitin tu jî gelekî xwedan dayî. Xwedan jî dayî bi rojî min jî. Alîkî rojî jî heye. Lê kar nasekine. Mecbûr. Me tu salê di rojiyê çê nedikir îsal. Îsal hûn çê dikin ne? Îsal îsal em çê dikin. Me barê çê nekir, barê pir baran bariya ya. Evet. Îsal pir baran bariya. Ê we çê kir, we çê nekir ne? Na me çê nedikir. Çê nedibû. Çarptı. Wek berê me çê kir, me çê kir ne wisa? Wek koreyekê. Em destê xwe wisa heriyê xwe Perçiqînin, pêva datînin. Ji bo pêva bigire ava me jî heye. Hûn bînin an jî alîkê em pê hulû dikin bi avê. Rab rab hala rab rab. Rab şidê rab. Ez ancak ew bikim til pê min çêk. Tam tu hulû bike ez ê pey te çêkim. Qazanca wî heye? Qazanca wî çawa ye? Qazanca wî heye. Heye ne? E wele heye. Mesela roje çiqas çekê tu yê qazanç bikî? Rojê ji sê qora pêvtir lê nakevî havînê. Ana biharê qor kî Çend hebê firoşî tu qazanca tu dikarî mala xwe pê xwe bikî? Ser meselê ana vay 10 15 hebê me giş çêkirî hazirin. Ji ter bibin terans ew tên dibin pîqabcî tê dibin dibi sêr tê. Erê. Baş em bifiroşin. Dibin gunda jî. 10 15 hebê me milyar pere dike. Belê. Em di rokî bar dikin. Baş e wisa be baş e. Alîkî pir diwestî lê alîkî jî wek te got ez naçim karê xelqê nakim ber mala xwe vî karê dikim. Erê em serê sibê wa em qorê xwe diqedînin em derê jî îşê xwe dikin. Ser meseleyê me hevîr bikin em firaqa bikin em hundir bikin em temîzlikê bikin. Lê barê jinê her tim giran e. Alîkî hûn vêya dikin alîkî jî diçin hundir dîsa xwarin çê dikin paqijî dikin firaqa dişo. Karê ku jin dike tu carî naxede. Wala naxede. Îşê dayika giran e. Rastî jî îşê dayika giran e. Îşê dayika giran. Ner dayika bi jî ji te re bibêjim tişkî namese. Eynî wisa ye. Dayik Zafer Zafer sekinandiye. Dayik taca zêrinî bi rastî jî ew tune bin tu tiştek. Giz boy xatirê zarokê xwe ye. Ez boy zarokê xwe me re vê zehmetê naxwe. Eynî wisa ye. Ya. Ser meseleyê em vê bira îtaciya zarokê me ji kesî tune be. Belê. Ev başka ne çi? Em xwe rê xwe lêxe em kanerin bajar e. Ser meselê em karin daweta em kanerin şerbeta jî. Tena me tibê em li ser rû dinê em aqsa ser rû jî navîn. Em bine revay vê xwe rê me şilê. Germê dayî me ji te bêm hebkî em diwestin didetilin. Em nalîna davê ser em derin dir. Heta hinkayî çê. Li gor hinkayê xwe an jî berdestê sibê çêdikin ne wisa? Di vir de ew pir girîng e ne wisa dayê gele tav be tava tav tune be ew tav tendur çêna. Tendur çêna. Herrî. Berê îdî dihat firotin an jî niha? Ê wele vay ana katî rojê sekinî ya ana biharê eyn me bişilî tendurê me bar dibî. Wele tendur hê jî tê bikaranîn xel tendur dişxulîne hê jî. Ana çer bûyê rojê tî Milet sekinî. Ê kurmancê jî nan hînê nanê tenûrê bûne. Nanê tenûrê xweş e. Xweş e. Çanda Kurda da jî gelekî tenûr ciyekî girîng digire. Kurd an jî kesên ku ji çanda xwe dûr nebûne hê jî nanê tenûrê çêdikin. Belê em qora xwe ya nîvco jî bi dawî dikin û derbasî beşa din dibin. Piştî ku ew korê ku me amade kir, vê carê jî bi rastî ji bo ku tenûrek çêbibe nêzî heft kor mirov datîne serî. Ew hemû korê ku mirov datîne serî û dêra dora wî digire gilover dike bi desta tê kirin. Bi desta yek bi yek Em her beşek ku me çêkir wek hevdû me çêkir çawa ew ka me xiste serî dîsa mû xiste serî wek me bas kir hevîr me stira û heya dawiyê me bû şekilê çêkir. Bê temaşevan nêja niha hûn dibînin ev tenûra me em hatin dawiyê beşa xwe ya dawî niha em ê li serî xin em ê devê tenûrê çêkin niha em ê wek berê dîsa kaya xwe li erdê bireşînin ne wisa em ê kaya xwe deynin hê Ka xwe heriya xwe bixine navê û piştî wî devê wî çêkin wê tenûra me bi dawî bibe ber bi ziwa bine ve biçe. Ev ya dawî dibe ne wisa tu niha tenûra xwe bi dawî dikî. Ez dawî jî bikim devê wê. Taviya sonet qedê. Hinekî karekî hesas e jî divê mirov Karekî pir zor. Pir zor e û hesas e ji ber Heta êvarê em hedê em vê heriyer dikin ma. Erê. Yani divê mirov hinekî hesas e ji bo ku neşkê jî. Elbet ma ka terk tê in dirê. Alîkî ziwa dibe, alîkî jî heta ziwa nebe em xora xwe ya dinê nikarin deynî serê ne wisa daye. Gere ziwa be dawî. Ev tenûra ku hûn dibînin di rojekê de bi dawî nabe, ji ber ku heya korek ziwa nebe em nikarin derbasî kora din bibin û ji bo ziwa bûnê jî divê tav hebe. Van ez lê nakim ez îsal qet min lê nekiriye. Ez zarokê xwe vedistrê û ew ji xwe didin ser. Bûka min û keçika min. Ez nikarim lê kimê ye. Ez îro ji bo xatirê we ketimê. Ez qet nakim. Xwedê ji te razî be. Ez wan bû çêdikim ser meselê. Tu wan dielimînî? Ez wan dielimînim. Lebim away away ka çi hekî zane bûkê qedrê nekirî bûk îsal ketiyê. He. Bûk jî bielimînî. Ê ka çer zarokê wê hû mecbûr in. Divê cîran gilê dikê dilê wê jî heye. Jinê vî gundê hemû tenûr çêdikin. Hemû dedim na. Ama pir hene di kolana de kuçeyan da. Meselê avê mehelê de ye, avê mehelê de ye, ava jêr di tune ye, abûya wê. Hûn zivistanê çê nakin wisa? Na, baran. Baranê tendûr çê nakin. Ev ye temam e? Na. Belê vî şeklê heriyê ku me çêkir, danî ser hevdû, me tenûra xwe amade kir û danî kêlekek. Tenûr di rojek de naqede, mixabin di roj carna jî sê roj dom dike. Ji ber ku tav jî pir muhîm e, dema tav dernekeve tenûr ziwa nabe û bi dawî nabe. Me jî tenûra xwe amade kir, danî quncikekî û ji bo ziwabûnê da seknandin. Ev tenûrê hûn dibînin hemî li ber tavê li benda ziwabûnê ne. Li gundê Palûkê jin û gundî debara xwe bi vî karê dikin. Di her kuçeyekî vî gundî de em rastî çêkirina tenûrê tên. Karekî têra xwe giran e, ji ber ku hemî şixul bi keda destê ye. Piştî ku tenûr bi dawî dibe, vê carê jî gundî ji bo me nanê tenûrê lê dixin. Lêxistina nanê tenûrê jî weke çêkirina wî nîm be jî giran e. Temaşevanê Nece bi rastî dema mirov basa karên giran û zehmet dike çêkirina karê tenûrê gelekî ciyekî di serî de digire. Çima ji ber ku di vî karê de hemû tiştên ku mirov dike bi desta tê kirin û alîkî bi rastî ji bo pişta mirov ji bo Laşê mirov jî gelekî zerar dide. Lê mixabin kesên ku li vê derê dixebitin dişuxulin debara xwe bi vî karê dikin. Me jî hewl da ku em karê çêkirina tenûrê bînin ser ekranên we. Heya bernameyek din dema xweş be.